Sererast divê em ê berê xwe bidin Başûr jî û ji birêz Nûrşan jî nas bikin. Birêz Nûrşan careke din em xêratina te jî dikin. Te bî mîvana bernameya me. Silav û rêz. Belê, em ji we jî nas bikin. Yanê hûn çawa dibînin nêzîkatiyên şandeyên ku ji dervayî welat derbasî herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê dibin û soz û nîqaşên ku li vê derê car caran dikêne hûn çawa dibînin? Belê, yanî li gorî ku em dibînin ev Rêveberiya Xweser ketiye sala xwe ya nehemîn. Gelek xebatên diplomasî hatin kirin, gelek hewldanên bi hemû dewletan re, bi hemû saziyên civaka sivîl re, bi hemû gelan re hatin kirin ku pêwendiyên Rêveberiya Xweser di astekî bilind de, di astekî ku layiqî destkeftiyên Rêveberiya Xweser çêbibin. Niha yanî em dikarin bêjin pêşketinekî bi giştî hatiye çêkirin di milê diplomasî de. Bi qasî ku me şer li ser erdê kiriye, bi qasî ku me berxwedanî li hember dijminên projeya Netewa Demokratîk û Rêveberiya Xweser li hember wê berxwedaniyek hatiye meşandin, bi qasî ku destkeftiyên di aliyê civakî, di aliyê şoreşê bi giştî de nirxên şoreşê hatine avakirin, ew qasî jî karên diplomasî hatine pêşxistin. Yanî em dikarin bêjin di sala me ya dawî de tevî ku korona bû, tevî ku rewşa alemê bi giştî di qonaxekî pir zehmet re derbas dibû, her kes pêwendî qut kiribû li gel hev di, metarat sekinî bûn, bi giştî çûn û hatin qedexe bûbû. Lê belê dîsa jî Rêveberiya Xweser di astekî bilind de xebatên xwe yê diplomasî meşandin. Me dît ku di vê salê de rastî jî hevdîtinên ku li ser ragihandinê tên şîrovekirin, li ser ragihandinê tên îlankirin. Berê me didît ku Rêveberiya Xweser gelek hevdîtinên xwe bi dewletan re çêdikirin, lê belê ew dewlet qebûl nedikirin ku ev hevdîtin di raya giştî de were belavkirin. Her di bin perdê de bû, her di bin masê de bû. Yanî îtîrafekî wisa pir bi serbilindî bi Rêveberiya Xweser re ew nedikirin, tenê pêwendî dihatin avakirin. Lê belê di vê demê dawiyê de me dît ku gelek dewletên mezin, gelek saziyên civaka sivîl, gelek saziyên hiqûqî û di milê mirovahî de kar dikin, hatin hevdîtin bi Rêveberiya Xweser re bi awayekî aşkere çêkirin, li ser raya giştî jî hatin belavkirin. Eva tê çi wateyê? Tê wateya ku êdî pêşketinekî mezin çêdibe di milê diplomasî de û em ber bi îtîrafekî siyasî jî diçin. Yanî wek wek ku me dîtiye memleketa Swêdê bi awayekî resmî hat û serdana Rêveberiya Xweser kir û ala xwe danî kêlek ala Rêveberiya Xweser û bi awayekî ku li raya giştî belav kir ku îtîrafekî wê bi xebata Rêveberiya Xweser heye û demê pêş wê hîn ev pêwendî bilind bibin. Ev bi xwe rastî jî xebatekî mezin e, xebatekî ku dihêlê me re pêşbîn pêşbînî yanî başbîn bê û demê pêş de hîn xebatin ji vê mestir werin çêkirin. Tevî ku em carek din jî bêjin yanî wezaretên xarîcî yên derve li hemû yanî gelek welatan li gel Rêveberiya Xweser pêwendî çêkirin. Îdî nîqaşên berê dihatin kirin her li ser astên teknîkî çawa meselen zarokên DAIŞ îstîlam bibin an jî meselen karên teknîkî li gel Rêveberiya Xweser dimeşandin. Lê belê niha nîqaşên ku tên kirin nîqaşên siyasî ne, nîqaşên bi giştî çawa Rêveberiya Xweser were pêşxistin, çawa binesaziya herêmên Rêveberiya Xweser were yanî baş xizmetekî baş were çêkirin, çawa em bêjin alîkariyên saziyên mirovî û saziyên civaka sivîl bi Rêveberiya Xweser re were avakirin. Yanî rastî jî karekî mezin hat kirin û dîsa jî em dibêjin di milê diplomasî de yanî kêmasiyên ku derketine an jî meselen em bêjin pêwendiyên ku kêm hatine çêkirin di salên bê de tevî ku yanî dema rewşa korona wê hîn yanî ji holê rabe û baştir bibe divê asta diplomasî hîn ji vê xurttir bibe.